روزنامه‌ya Kurdistan hejmara xwe 611 beşê Erebî û hejmara 152 beşê Kurdî derketiye û gihiştiye berdestê xwîneran. Di hejmara 611 de ji beşê Erebî ji Rojnameya Kurdistan 4 raportên girîng hene ku dîroka salvegera wan bûyeran hevdemî vê hejmarê bû. Wek Zinara Erebî, komkujiya Amûdê ku li ser destê PYD hat encamdan, komkujiya Kobanê ku li ser destê rêxistina Daişa terorîst hat kirin û behsa şewtandina zeviyên dexil û danêcotkarên Kurd li Rojavayê Kurdistanê û diyardeya wê hatiye kirin. Herwiha di piranyar û pelên din de yê rojnameyê ji beşê Erebî gotar, helwêst, çalakî û bîranîn û nerînên siyasetmedar derbarê rewşa siyasî, civakî û rewşenbîriya niha li Rojavayê Kurdistanê hatiye kirin. Di beşê Kurdî de jî ji rojnameyê ku ji çar rûpelan pêk tê hejmarek gotarên siyasî, civakî giring, serbarî rûpeleka taybet dabeşkirî ji çand û hunerê hejmarek helbestan re cê xwe digirin. Rojnameya Kurdistan rojnameyeke siyasî, rewşenbîrî û civakî ye. Nîv mihaneya ji aliyê ragihandina navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve tê derxistin.